Niha jî birêz Şepal Îbrahîm çalakvanê Kurd mêvanê min e. Birêz Şepal dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Wekû Tora Sûriyê Mafê Mirovan ragihandiye ku ji destpêka salê ve 1024 kes hatine binçavkirin. Eger em berawerdiyekê, muqarineyekê li navbera vê amarê û amarên salên borî de bikin, çawa tê şirovekirin û xwendin? Dem baş. Bi rastî her rapor derdikeve yanî tê xuyakirin ku gelek pêlpinkirina mafê mirova di ser axa Sûrî bi giştî dibe, çi li aliyê rejîm çi li aliyê grûpê çekdar û ev ne cara yekemîn e, her sal du rapor derdikevin, her wiha raportê Netewê Yekbûyî jî derdikevin û din xuyakirin ku hîna aram aramî li Sûriya çênebûye. Ev tê xuyakirin ku her sal ev karê bêqirêj, ev karê qirêj berdewam e û mixabin heta anha jî ti çareserî ji van mijarê qirêj re nedîtine. Mafê mirova li Sûriya bûye weke futbolekê, mixabin pê dileyîzin û heta anha jî ti kesî nedaye xuyakirin li seraserê dinyayê ku ew Karê birêve bibe ew xaka ku di dest wê de ye bê ku pêlpinkirina mafê mirova li cem wê çêbibe. Belê. Baş e birêz Şepal, yanê li gorî raportê piraniya kesên ku hatine binçavkirin ji aliyê rejîma Sûriyê ve ne, yanî 471 kes ji destpêka salê ve hatine binçavkirin. Ji wan bêguman jin û zarok jî hene. Baş e bi çi tometekê têne girtin? Kesên em bêjin opozîsyon in, Kesên ne hevnerîn bi rejîma Esed re ne, bi çi tohmetekê bêhtir têne girtin û binçavkirin? Bi rastî ji ber ku qanûn bi giştî di Sûriya de tune ye û nexasim li cem vê rejîmê, îro em behsa hejmara dikin li hawîrdorî hezarî. Berî anha di destpêka şoreşa Sûrî de bi rojane yan em bêjin di saete de bi hezara dihatin girtin. Û kesî li ser vêna bersiv neda, nexasim civaka navdewletî. Tê wê awayê ku ku qanûn ku bir yanî qanûn tune li Sûriye. Ji ber wilo jî tu nikarê bêje wan tu ji ber çi bi çi heqî tu xelkê digirê. Birakê ezîz ez dixwazim tenê ji te re bêjim beriya beriya çend roja ku yekî girtîkî kevin bi navê Umer Şixirî Ku li Encûmena Ewlekariyê li Meclis El Emin yanî gotinê bêrêz derheqê wan hêzê navdewletî de got, heta ji wan re lenet kir û ewana serê xwe tewandin. Di bahweriya min de ev ev civaka navdewletî berpirsiyar e, îro jî xelkê Sûrî gotina xwe dibêjin, tilha xwe li ser wan dihildin û ew jî bêdeng in. Bi rastî ez karim vê gotinê ji te re bêjim, heta roja îro yanî em bêjin hêzê navdewletî ne cidî ne, ti biryarekî cidiyet tê de hebê nestandine di derheqê mafê mirova de û her wiha jî jin û zarok ji destpêka şoreşê de Yanî pirsek min di vê derbarê de heye birêz Çepal. Jin û zarok yanî kesên em Her kesek dizane bi sedê hezaran behsa milyonan kes tê kirin ku jiyana xwe ji dest dane, bûne qurbanî, windayî ne. Baş e jin û zarok yanî gunehê van çi ne ku ji aliyê em bêjin rejîma Sûriyê, Qesedê, opozisyona Sûriyê, Desteya Tehrîr Şem têne girtin û binçavkirin. Ji ber ku yanî dezgehên bêrêz in bi rastî. Dezgehê bêrêz tiştek jê yanî xerîb tune ye. Zarok gelek hatin girtin rast e. Ew zarok jî digirtin ji bo ku yanî dextê bikin yanî ew doseya girtiye ew dixwazin tim ji bo meselê tewazunata û dextê li aliyê dî bikin. Jin jî hatin girtin, gelek tiştê bêrêz derheqê wan de hat kirin û her wiha jî di wextê ku ez bi xwe girtî bûm gelek jin girtî bûn, ewana digirtin ji ber ku zarokê wan xwe teslîmî wan dezgehê emnî bikin. Ev mijar li cem rejîmê gelek zelal e. Gelek eşkere ye, musteid e her tiştî bike ji bo xatirê bigihê armanca xwe. Lê mixabin, mixabin ev grûpê dî evê li ser erda Sûrî eynî wek wan karê ku vê rejîmê kir ew jî eynî ew kar kirin. Ji ber wilo jî dema ku her raportek derdikeve her sala tê dinerê ku hejmar kêm zêde li cem hemû kesî heye, li cem hemû dezgeha heye. Fa ji ber wilo jî vehweriya min de di wextekî de ku çareserî di Sûriya de çênebe, çavdêrin navdewletî ku ne hazir bin û bişopênin, di vehweriya min de wê ev mijar di cihê esefê ez vê gotinê dibêjim, wê ev mijar berdewam be. Belê. Baş e birêz Şepal, hûn wekû çalakvan Girtiyekî berê di zîndanên rejîma Esed de niha jî hûn baş kar dikin li ser vê yekê ji bo belgekirina girtiyan, bincavkiriyan, kesên serbest têne berdan. Di vê warî de hûn çi dikin? Çi ji aliyê girtiyên ji aliyê rejîmê, ji aliyê Qesedê, ji aliyê opozisyona Sûriyê, ji aliyê em bêjin hikûmeta înqaz hawarçûnê yan jî Cebhet Nusra yan jî Desteya Tehrîr Şam. Hûn çi bi çi karekî radibin hûn? Bêguman ew navê ku dikevin nav destê me de ew belge em hemika jî dişênin deverê ku lazim bigihinê de wek çawa Selîb Ehmer Duwelî wek çawa rêxistinê navdewletî. Her wiha jî ez endamekî Amnesty me anha jî yanî di dawiya heftiyê de kongirê Amnesty ê giştî heye. Tê de jî wê gelek raport û gelek danûstandin li ser girtiyê ku li ser xaka Sûrî bi giştî çêdibin wê bibin. Dervî wê jî bi rastî yanî ev demek dirêj e em li ser kar dikin ku rêxistinek bi rêk û pêk çêbibê ji aliyê xortên Kurd anha jî di behweriya min de nêzîk wê were damezrandin. Tenê di mafê mirova de wê kar bike, di mafê girtiya de çawa karibê dan û standinê bike. Birêz Çepal, girtî kesên em bêjin ji bo leşkeriya neçar ew jî di nav wê lîsteyê de hene. Yanî li Rojavayê Kurdistanê bêguman rojane em bêjin navek du nav têne belgekirin ku hatine revandin ji aliyê Qesedê û PYD'ê ve. Ew nav jî tê de hene wek ku belgekirin. Bêguman çi kesê ku yanî huriyeta wî jê tê standin di çi de bê, tenê cînayat em elaqetê xwe jê nayînin, lê wekî dî çi kesê ku tevlî tecnîdê dibe yanî yan em bêjin dikeve zindanê ji bo nerîna xwe yan em bêjin yekî rewşenbîr yan yekî çalakvan ev hemû têne belkirkirin ji ber ku Girtî girtî ye, li ku derê bê, çi cihî bê, eslî wî çi bê, ji kuja neteweyê bê, ew girtî girtî ye. Lê tenê meseleyê ev kesê ku cînayat em nikarin tê de biştexilin ji ber ev dervî mijarê ye. Lê bêguman ne tenê em ê li ser van ewa kar bikin, wê raportin jî derkevin, yanî piştî ku ev rêxistin were damezrandin, Anha em wek grûpekî em bi hev re kar dikin li vir û li hundir û heta bi aliyê ku rejîm lê heye lê em dixwazin bibê dezgehek ku karibê bêhtir bi gava bavêjê û karibê ruxsetek duwelî di nav destê wê de hebê ku karibê bilebtê û karibê çawa dextê li ser van dezgehê ku van xelka bêsûc bêheq wana digirin. Gelek spas ji bo çalakvanê Kurd Birêz Şepal Îbrahîm gelek spas ji bo beşdarbûna te.